Piştî ku gundê me hate şewitandin û me koçî vî bajarê mezin kir, jiyana me jî ji binî ve guherî. Bavê min heta du mehan jî îş û karek ji xwe re peyda nekir. Paşê berê xwe da hala bajêr. Carna poşedek fêkî û zewzeyên rizî ve dihat, carna jî du sê zebeşên qetkirî da bersinga xwe bi awirên fehîtokî ve li deriyê malê dixist. Diya min jî ne bi dilê me bû lê mecbûr ma ku biçûya malên cîranan paqij bikira. Dema ku berêbaran vedigeriya, meriv ji xetkên rûyê fêm dikira ku gelekî diwastiya. Her du birakên min jî diçûn ber devê mektebê benîşt difirotin. Hin rojan baş bi heqê nanê me dihanîn, hin roja jî qet. Min jî encax li dîskotekekê îşek ji xwe re peyda kir. Lê roja din çend wereqe xistin destê min, min ji îş derxistin. Di nav hefteyekî de min ji sê îş guhertin. An jî ku rast bêjim ji sê îşan hatim qewirandin. Lê hefteya din dîsa li dîskotekekê min karek normal ji xwe re dîtibû. Heta berê şeveqê min qedehan diçûş heta ku bihata milê min bi hil û can mîna eynikekê min ew qedeh dibiriqandin. Her deh deqeyan kurkekî sorik dihat û radihişt wan qedehên ku min dibiriqanda û dibir. Çiqas ku dihat qedeh dibirin, min jî li paş ve bi çavên zoq li guherên di guhê wî de dinêriya. Ez nizanim ji ber çi, lê min digot qey min ew kurkê sorik nas dikir. Lê belê min dikir û nedikir tiştek nedat bîra min. Min jî her kêliyê wekî naskiriyekî lê dinêriya lê min dîsa jî tê dernedixist. Roja din me qasekî bi ev re sohbet kir. Min her tiştî jê pirsî û jiyana wî serobin kir lê min fêm kir ku me berê hevû du nedîtibû. Navê wî me noqte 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 bû. Lê her kesî jê re Soro digot. Guharên Soro mîna pirsekê ketibûn hişê min û jê dernediketin. Paşê min xwe negirt û vê meseleyê jê re vekir. Lê ewî jî got ku em li tu derî rastê hev nehatine. Lê dîsa jî dema ku min Soro û guharên wî dît perdeyek di hişê min de vedibû û û ez dibirim derekê lê ez nîvê rê dimam. Dîsa şevekê welê Soro guharên nû ve hat çû û ji min re got, Divê tu îşev zend û bendê xwe vemalî wekî guran bixebitî. Birek xort hatine, pîrozbayiyê dikin, wê sibe biçin eskeriyê. Dema got esker, sirr û nepeniya Soro, guharên wî jî di hişê min de kifş bûn. Gotinên wî ez di cih de birim meydana gundê me û ez ketim nav mitaleyên kûr. Rojeke şil û pil bû. Li hawîrdora çiyê jî berf hebû. Esker bi çek û rextên xwe ve li derdor li derdora gund girtibûn. Cemse û erebeyên wan weke ên melkemotan dikişiya nava gund. Jin, zarok, pîr em yek û yek ji nav xanî malan bi lêdan û gefan derxistibûn li meydana gund top kiribûn. Çêr û nifirên eskeran di nava qîrîn û girîna zarokan de winda dibûn. Wekî şitlên çilmisî em hemû li meydana gund ketibûn rêzê. Bi awirên tirsonekî me hemûyan li çavê hev dinêrî. Wekî zarokên din min jî bi şit kiresê diya xwe girtibû. Tirseke welê ketibû nava min, ez nediwêrîm wekî rojên din bi rehetî bigiriyam jî. Lê singê tê nedigihîştim ku eskeran ji ber çi em li meydana gund top kiribûn û ev tadayî li me dikirin. Min ê paşê fêm kira ku birek xortên gundê me ev du sê roj bûn çûbûn serê çiyê. Lê divê ez ra ez vê jî bêjim ku serê çiyê binê çiyê çi bû, xort ji bo çi çûbûn min hingê nedizanîbû. Qumandarê wan bi zimanekî xerîb û bi tirş û tehl dipeyviya û her bi ser me de diqêriya, kesî nediwêrî ku bigota çi dijî. Paşê stûyê cîranê me girt û bi qûna tifinga xwe kete ser heta ku li erdê bêhiş kir. Tiştek nedihat milê me. Min dilê xwe de digot, Xwedeyo tu me ji nav lepên van melkemotan xilas bikî. Lê qumandar qet û qet nedisekinî. Wekî agirê Xwedê çawa ku kula xezebê ketibe dilê wî her êrîşî me dikir. Min hingê digot qey me bavê wî kuştibû. Me ji zimanê qumandar fêm nedikir, lê eskerek ji wan carna xeber û ştexalên qumandarê xwe bi zimanê me li me vedigerand. Qumandarê çavsor bûbû wekî pizotê agir. Mîna du bişkan her dor me re digeriya. Piştî kêliyek din ji muxtarê gundê me re çend gotinên nexweş kirin û berê xwe da cîpa xwe ya eskeriyê. Ji paşiya cîpê telîsek derxist û bi giraniya xwe ve ber me ve hat. Te digot qey dê hin tişt nîşanê me bikirin. Telîsê spî bi rêveçûneke xweşhal ve hanî hema yekcar valekê ber nigê me ye. Xwedêyo ev çi bûn? Yek, do, sê, çar. Çar seriyê mirovan. Erê erê çar seriyê mirovan ên jêkirî wekî gogan ketin ber nigê me. Em hemû gavek paş ve vekişiyan. Lê eskerên li pişt me nehiştibûn. Qîrîna keçikekê piçûk hêj di ber guhê min de ye. Diya min bi dengekî nizm Bismillah, neûzûbillah got. Jinikekê ji nişka ve bi heylûhawarê ve xwe avêtibû ser seriyekê. Min bawer dikir ku ew serî, seriyê kurê wê bû. Axîn û hawara wê dilê me şewitandibû. Xwedê mala bavê we bişewitîne, Xwedê tifka apta mirîne, ax lawo birawo. Ji tirsa min nedikarî ku ez xweziya xwe jî daqurtînim. Mîna zincîrekê min delinga diya xwe girtibû. Hema bêje ziravê min qetiyabû. Şetek şil ketibû şalê min. Ji tirsa wan çar seriyan bi xwe ve mîz kiribû. Dû re hate bîra min ku delingê diya min jî şil bû. Çawa ku min paşê fêm kiribû ku diya min jî wekî min bi xwe ve mîz kiribû. Qumandarê ku me digot qey rih pê ve tune ye, pehînekî li wê jinkê xistibû. Jinik bi giriyê xwe ve ji ser seriyê kurkê xwe pekiyabû aliyê din. Qumandar seriyên li erdê nîşanê me dikirin û bên a ber dipeyivî. Dû re raşt gijila seriyekê çawa ku bixe nava bîbokên me di ber çavê me re derbas kir û her bi ser me de diqêriya. Ew ê eskerî jî her gotinên wî li me vedigerand. Ev e hûn van seriyan dibînin. Wê dawiyê yê din jî bila be wekî ya van. Ji wan re xeberê bişînin bila bên. Dewleta me mezin e em ê wan efû bikin, bila nexapin. Bila nekevin pey çîrokên pûç û beradayî. Gotinên qumandar ê ku wî eskerî li me vedigerand hê jî dom dikir. Di wê hingavê de min jî li seriyê destê wî de dinêriya. Tiştek bala min kişand. Min yek û yek li seriyên li erdê jî nihêrî lê min fêm kir ku bi tenê ew seriyê di destê qumandar de seriyekê sorik bû. Bi dizîka bi ruhekî ziravqetî min bi çar çavan li seriyê sorik mêze kir. Serî ji heriyê herimî bû. Birînek ketibû rû. Por gustîlok enî pehn bû. Li dema ku çavê min li li guharên di guh de ketin ez bêtir veciniqîm. Heylo brao! Gava ku min guhar di wî seriyê sorik de dît min got hebe tu nebe ev serî seriyê keçikekê ye. Lê min zûka xwe ji vê fikrê şûşt na na ne keçik bû. Ev kurik bû. Ev cara ewil bû ku min guhar di guhê kurkekî de didît. Ez hinekî jî ecêbmayî mabûm. Çaxê min qîjînek seh kir, min berê xwe da qumandar. Bi tifing û pehînên xwe ketibû ser zilamekê. Paşê wî zilamê xist cîpekê. Xwedê zane kurê wî jî çûbû serê çiyê. Kêliyekî din ew serî yek û yek ji erdê rakirin, çawa ku dêw jinê me bêje di ber çavê me re derbas kirin û xistin telîs. Du zilamên din jî xist paşiya cîpê û ew telîs jî danîn ber serê wan. Ku ew neyên teslîm nebin, em ê seriyê wan bînin teslîmî we bikin. Bila xebera we jê hebe, ji we re hefteyek muhlet. Qumandarê nezernexweş Gotinên xwe yên dawî jî gotin û bi eskerên xwe ve ji gund vekişiya. Hefteyek şûn de dema ku dîsa bi telîsê xwe ve qumandar hatibû qiyameta me jî rabû. Wekî gelek gundên din wê carê gundê me jî şewitandibûn û paşê me koçî vê bajarê xerîb kir. Ez ji nav mitaleyên xwe derdikevim, qedehek ji destê min dikeve û dibe çerxîna wê. Çerq! Gava ku Soro ji min qedehên paqij xwestin, ez ji nav ez ji nişka ve ji nav mitalên xwe der der derketim. Lê hingê şûşeyek ji destê min ketibû bû çerqîna wê. Soro tinazê xwe min kir. Xêr e kuro, meriv dibêje qey tu evîndar î. Ji bîr neke, ev qedeha ku te şikandî jî wê ji yewmiya te bibirin. Min got belkî ez rojekê vê çîrokê ji Soro re jî vebêjim, lê ez tirsiyam ku jê bawer nekira. Ji wê rojê pê vê êdî qet ji bîra min neçû. Çiqas ku min guherên Soro bidîta, ez dîsa diçûm meydana gund û. Û ew guherên di guhê wî seriyê sorik de dîsa dihat ber çavê min. Tirsa wê rojê hê jî li ber çavê min e.